Navê min Semîra Mehmûd Salih e. Ev e ji sala notê were ez li vî bingehî kar dikim, bingehê çêkirina mehfîra ye bi destî. Karê me li vêrê çêkirina mehfîra ye û ferman berê me jî hemî afiret in. Hemî corê mehfîra em çêdikeyn, hemî cor in. Yê werzişî ne, ayî ne, folklor e. Taybet folklorî em çêdikeyn, folklorê me û yê deverê dî yê hemî cihan. Û dewama me jî wekî hemî dewamê hikûmî ye. Em spêdê tên heta nîvro. Bara pitir folklor in û hinde cara jî navê xwe tînin em bo çêdikin yan wêne ne, wênê di mala wî ne, yê di wî ne, yan yê di cihekê ne em bo çêdikin. Belê ew mîrê me yê dikarî jî em sof e. Sof bo me tê hazir e. Me rêka tacirekî ye bo me înîtin ew em tê salê pî dikin ew bo me dabîn diketin. Rastî mehfîl hindiya biçîk bîtin dê kêş te heyvekê. Çunku karê destî ye û pê ve mijîl bin. Belê em ku çawa mehfîlka jî çê dikin me dîzaynerê diheyn. Jûra wana ya cida ye. Em bi xwe îne derê mesela cihekî yan heku talebî bo me têtin. Em ew bo me çê dikin em jî got deyne kiçikê ew ser karî. Bihayê wana haliyen nûke em exlebeyê biçîk çê dikin. Em bijîn wek cîdarî çunku rexbeta xelkiya ketiye ser cîdariya. Hem erzantir e û hem dê bi xwe hilawîsin wek canî. Nûke ez min bîdayetê wextê ez hatî min hemiya nefsê şolî dikir. Viya bi hemî tişt zanî bane ji nîka ew çiba pileka dî. Û heko dibêjin du sê heyveka dimînin tehte tecrübe. Heta law şerazad min ji nîka dê danîne ser mehfîlkê. Teqrîben em wek ev bingehe em 31 muwezifîn. Yê karî ku çêkirina mehfîla dikin heta 12 ne. Bawer bike ne hemî baş in. Çunku bêtin eko dibêjin leşê wayê sax bîtin. Çavê wana di baş bin, destê wana yanî vê çunku şolê me yê destî ye û mila ye û yê çava ye. Vê tişbê nahiyê ve di baş bin. Karê me şûlê destî ye û karê me gelek xweş çît û şûlekî.